Gelek spas. Bi rastî weko taybetmendîka xas mesela Şingarê re ya weko mesela Êzdiya re nebûye ji ber ku meşakilê Şingar û meşakilê Êzdiya zî cisek ji meşakilê Şerq el-Ewsat bilkamilin e û her sera'a ku hebê bi tekîd wê tesîrê ser etrafê dîtirê jî bike. Yanî weko nimûne em bêjin her mişkila ku li Iraqê de hebê ekîd wê tesîr bigihête xelkê me Êzdî jî û bi taybet bigihête qediya Şingarê. Ji ber ku bi rastî jî hinek qediye hene tesîrê li qediyê dît ke wextê ku nû bibê. Mesela Şingar eva çend sal li ser re derbas bûn. Li evro de weko nimûne em bêjin ke mesela Xezze û ev şerê ku li Xezze tê neqebîna Filistîn û Îsraîl ekîd ew e seyterê ser ehdasê her mutemerê hebê ya her konferansekî hebê wê tesîra xwe li ser hebê. Ji ber wê ne mesela taybetmendî taybetmendî nebûye bes new'en me îşaret bi hinek xale hate danîn ke ew jî mesailê tifaqiyatê neqebîna hikûmeta Herêma Kurdistanê û herwiha hikûmeta Bexdayê bi şiklekî vekirî yanî ne taybetmendî kiş minteqeka cuda cuda re. Tu wekû çavdêrekê siyasî bêjîn çawa dibînî rewşa Şingalê, rewşa deverê, rewşa Iraqê piştî şerê Xezze yanî gelek pêşbînî dikin dê emniyeta vê deverê gelek têk çît, gelek pêşbînî dikin Iraq û Herêma Kurdistanê dê bine meydana şerî. Tu wek çavdêrekê siyasî tu çawa pêşbînî dikî? Ez hêvîdar im ku negihête wî astî de yanî ku ew tesîra wî şerî tesîrê li Iraqê bike û her wiha nikê li Kurdistanê bike. Bes em ji bîra nekin yanî ev ro etrafin li nav siyaseta Iraqê de hene ku piştevaniya terefekî ser hesabê terefê dî dike bê ku ez em bêjin yanî hikûmeta Iraqê ya şe'bê Iraqê teref bê tê de. Ev mesele meseleke girêdayî wan etrafê siyasî ye. Em hêvîdar in hikûmeta Iraqê û her wiha hikûmeta Kurdistanê gelekî şiyar bê. Derfetê nede wan etrafa ku ev rol bi navê hikûmeta Iraqê de ya bi navê dewleta Iraqê de karekî bike ew ew kare bi xerabî li ser Iraqê û miletê Iraqê vegerê. Hinde hêz niha li Şingalê de hene, bo nimûne Heşda Şe'bî û gelek hêzên din yên cuda cuda dijî siyaseta Emrîka ne. Hîn hizra wê çendê nakin ku îhtîmal e Şengal jî bête armanckirin ji bal Emrîka ve eger hat û yanî îstîdam navbera wê û Heşda Şe'bî de dirust bû. Bi rastî em vêna dûr nabînin. Ji ber ku ew etrafê ku îro seyterê ser Şingarê dikin we diyar dike ku evro li gelek terefa ve ku dijî mesalihê Emrîkî ye û tesrîhatê wan we diyar in e. Û hinek gropî ku evro bi şiklekî elenî dijîtiya mesalihê Tehalifê Dewlî û bi taybet Amerîka li Iraqê dike, wicûda wan li Şingarê heye. Ji ber wê em hêvîdar in ku hikûmeta Iraqê derfetê nede wan gropa ku ser erdê Şingar û menatiqê nêzîkî Şingarê ku ewan karê xwe cîbecî bikin, yanî wek ku nimûne ke çend halatê ku ser Hewlêr ji deşta Mûsil yanî wextê ku hate rûdan û mewaqeyê Amerîkî hatine qesifkirin. Em hêvîdar in ku ew kara li Şingar neyête rûdan û hikûmeta Iraqê bi erkê xwe re bê bi şiklekî duristî.